Ji bazara sewaldariyê ya bajarê Qamişlo careke din dema we xweş be bînerên Rojava TV. Temaşevanên hêja, temaşevanên bernameya Dorbîn di xeleka xwe ya vê hefteyê de em ê balê bikişînin li ser rewşa sewaldariyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Gelo xwedîkirina sewalan li herêma me bi çi rengî ye? Çi astengî û zehmetiyan dikişînin? Aliyên têkildar çi riyên çareseriyê li ba we hene? Çi proje li ba we hene da ku sewaldariyê li herêma me geş bikin? Bersiva va pirsan em ê di xeleka xwe ya îro de nas bikin. Bi me re bin. Çawa yî? Sağ Xwedê ji te razî be. Saeta xweştir. Ka karê we li vir çawa yê? Tu çi karî li vir dike? Ez li vê de delal im. Tu delal î. Yanî karê te bi taybet çi yê li vê de? Delal im ez pez difiroşim. Pezê camîrê wek te dê cem min ji wan difiroşim. Eywa. Ka rewşa sûkê çawa yê? Buhabûnê heywana çawa yê? Walla heywan gelkî buha yê. Ew jî muqareneyê bi dolar dike. Te nas kir dolar esarî bilind dibe pez jî esarî bilind dibe. Berx bilind dibin û teban pez derdikeve Kurdistana Başûr jî ew jî sar bin. Çima heywanê me ê mintîqê ne, ê herêmê ne? Çima bi dolar girêdayî? Ma çi ne dolar girêdayî? Êmê wa bi dolar e meselen cehê wa kaya wa bi dolar e? Na ew min e gava tîne neheya dolar û ceh û ma ceh ev tişkî mehellî ye. Ê cehê vê derê ye. Erê heywanê me jî gerek mehellî. Erê bi ser bêjim gava ku ceh û genim jî derkeve ji derve ew jî wek berxa wiha bibe. Wê wek pez wiha bibe. Yanî heywan derdikevin ji derve. Heywan derdikeve ji derve wiha ye. Gava ku dernekeve rê bê girtin. Sînor vekirî negirtî. Sînor vekirî ye. Eywa. Heywan giş derdikevin yan tenê heywanê nêr derdikevin? Bes ê nêr derdikevin bes. Qismê nêr, golik û berx evana derdikevin ê nêr. Ama ê amê amê memnû e. Amê çênabe. Amê ji bo zêde bibe yanî. Erê gerek ê nêr buha bin. Heywanê wekî din gerek erzan bin. Ev jî bi wê girêdayî. Gava gavana dirin cavê din kêm dibin û li vê derê nayê şerjêkirin li amê. Ê nêr nayê şerjêkirin nikare. Yek bê berxê nêr şerjê ke goştî firoş bêr nawefe. Fêm kir. Îca amê dikirê û şerjê dike û difiroş. Bi tehrîb şerjê tê şerjêkirin ji bo divî tiştî zanibî jî yanî yanî nên tişkî îca ek terşî jî ê ser kêrê jî tê şerjêkirin tendî heywan ser kêrê ana di vana dînekî ser kêrê. Kaka meselen ka vê berxê berxekê pêş min meselen serayê çi qîsê ev ev meselen eva eva biçûk hema eva ya biçûk ev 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 wê bi çi qeysî bê firotin teqrîben. Eva got sax bi heqê 125 hezar. Ev berxa han 125 hezar. Û eva got ev jî eva heqîna dor Dor 125 hezar ye. Ev ê 125 hezar. Ev sedî. Ev 3 kîlo 3 kîlo goşt. Ev nayê şerjêkirin. Ev nayê şerjêkirin. Ev tê xwedîkirin. Ev nayê şerjêkirin. Ev divê bê xwedîkirin cih bidê û xwedî bike û xelo bike û dora cih bise. Yani ev şerjêkirin çênabe. Teqrîben tu rojê çend heywana seriya li vir difiroş? Bi xwedî xitê sûk başî bi teqrîben ji 50 heta sedî difiroş. Eywa niha sûk ne baş e? Sûk baş e na baş sûk. Yani firotin firotin heye. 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 Saeta te xweş. Ha te xweştir gelek xêr. Çava. Ya her ser ser. Yekî xêr hele. Ka ka em te bibînin. Ka em te bibînin. Ka te te ev beranaya xwediyê wî ya tê tê bikire. A ez xwediyê wî me. Ez ê firoşim. Tê çi qeysî firoşi? Beran wala heqê bi Milyoneke ez yê bidim şeş û nîva. Çima yanî ne rehet? Teranê min erê wala hebkî ne rehet e. Yanî rehet be heqî çi qeys bû? He? Heqî rehet ba çi qeys bû? Û heqî rehet be heqî milyonek. Eywa niha tu çi dide? Wala ana ez ez ji wan dibêm şeşa û ew ew ji min dibê çar û nîva ew. Heywana heywana ne rehet kî dikir bêtir? Qesab dikirin. Ha qesab dikirin. Erê wala. Yanî goştê nexweş didin xelkê. Ne goştê nexweş yani xelas got heywan ket ji pê vî şerjêkirinê min beka şir dibi yani. Yani ana wek viya dixwe ve dixwe ne baş ji eyşandinê re dibe meselen û qelew jî dibe meroyî şerjê. Bes dixwe ve dixwe bes yani hesren bê bê şerjêkirin nema yani ji weldandinê. Kes nakiriş qesaba pê vê. Nema ji dema ji xwedîkirinê re dibe. Goştê wî yani Goştî salih na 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 dixwe ve dixwe bes yani nema xwe zêde dike. Hesren dibe şerjê. û hinekanê zeîf in jî xebera te yê ê nexweş bes wala em. Heywanê ne paqij in nake yanî berî ku hîna heywanê me paqij em difiroşin. Em xwedî pez in pezê me yê me xwedî dikin. Yanî Pezê me yê. li vir heywana nexweş kî bêtir dikirin? Qesab dikirin? Qesab dikirin. Ew goşta ya dirikû Ji xeynî qes li hemû derê qesab dikirin. Yani li Hemû vir bajara qesab qesab. ne heywana nexweş bi qesab nakirin. Na na ha na tawa fe kilo goşt be 25 hezar. Ha, Yani nawe fi hesran dibê heywana nexweş bikirin. Hesran dibe heywan em ser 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 Kêrê kêrê be be. heta ku bikirin. Ser kêrê be war dofe ne ser kêrê be dibe kilo goşt bikin 25 hezarê Sûrî. Eywa. Yani goştê golsûkê jî heyî giş heywanê nexweş. Şê ser kêrê bes ê paqij heye û ê zeyîf heye û awlo. De baş e. Saeta te xweş. Ya ahla û sahla ser şerm saeta we jî xweş. Sağ ol. Spasiya we dikim. Saeta te xweş. Ya te xweş. Tu çawa yî tu baş î? Ser çavê me hatine. Ka te te li vê sûkê te li vê bazarê çi karî dike emo? Xwedî em dikirin em difiroşin û em dikirin cara bin malê ji xwe re xwedî dikin. Ha yanî te taciriyê dike. Yanî wilo ah. Ka esar çawa ne? Rewşa sûkê çawa yê? Rewşa sûkê bi dolar re ya. Dolar. Yani rewşa sûka me a heywana li Ya heywana jî bi dolar re ya. Win bi dolar dikirin û difiroşin. Ne bi dolar em bi Sûrî dikirin difiroşin. Bêje ê dolar jê yê. Ê hesab dike dikirê hesabê dolar dike. Ah. Yani win heywana da dixin ji derve? Xwedê ê me şexsiya min bi dernexistiye bes derdikevine Kurdistanê. Hûn temam zanin derdikevin. Ê ji Reqa va trimbêlê hatên derbas dibin. Heywan hene hene heywanê me hene li mentiqê heywan heyî kêm bûyî kêm nebûyî. Xwedê heywan zehf e. Zehf e ne? Aniha got Yani sûk niha aniha aniha sûk ev ev îro şolê 15 roja sûk neziliye. Yani serê heywanê 100,000 jê neziliya. Ha. Sebeba vê û nizanim Ê bê çi Xwedê girêdayî sebeb çi. sebeba wê ne em nizanin. Aniha 100,000 jê kêm e. Eywa. Yani berxa ku heqê wê 200 bû bû daketî sedî. Yani ne daketiye sedî. Ew berx heqê wê na 300 bû. Eywa. 300 bû hatiye 250. Sera goşt li sûkê daneketî. Ser daneketiye, hemû tişt daneketiye. Sera dolar sê hezara dikenê semaniyê hê ser wa sê hezara dinema. Em ê çin, zeyt, çi tiştê em dikirin? Li ser dolarê kevin. Li ser dolarê kevin didê. Ve haloye me ez ê çi bêjim ê de. Ez ser kêfa xwe Ka hûn didim. sûkê çi zehmetiye we hene li vir mesela hûn çi zehmetiya dikişînin? Xwedê tu zehmetî nîne. Tu zehmetî nîne. Kes eşê xwe ji me nayêne. Belê. Em diçin Kirîn û dikin. firotina xwe dikin. A. Ka mesela ez bixwazim sera karkekê nas bikim. Ez ê behsa çi kim ku? Çan te dibînin? Ka çi çi Bûrçe bûrçe bû. Bûrçe çi bû. pê çi bûyî? Şiwarê xwe bire malê anî baş te bikim. Bêj kerem. Me me heywan kirîn. Şeş heft heywanên min bûn. Belê. Min kirîn. Min anîne sûkê mir nehatine firotin. Baş. Mir nehatine firotin. Min vegerandine malê. Min vegerandine malê dewriya esayîşê kete pêşiya min de. Got ka kaxet. Min got yaxî wela heywanên min in min birî nehatine firotin û kaxet jî wela ez nizanim. Ino ka kaxet tecîl heye nîna. Kaxeta çi bil'adê û niwa kaxeta çê dikin? A kaxet çê dikin yanî got ser pênc heywana kevê serê heywanê em sed wereqî didin. Eywa. Got bû şeş heft heywan em sed wereqî didin heta em diçine Ana ew malê. kaxeta ya ji bo çi? Ew icraaya ji bo çi? Ew icraya ino hûn ê heribêna. Ji bo rê li ber rê li ber Hûn ê heribênin. Rê li ber tehrîbê bê girtin vê icrayê. A yanî ev kaxet reqema tirimbêlê û navê şifêr li ser vê kaxetê ye û hevqa heywan in. Belê. Didine şifêr. Ê min got yaxî wela min nizanîbû. Elmuhim tirimbêla min ez vegerandim esayîşê ez vegerandim û du roja tirimbêla min hecrê dihiştin. Belê. A ji bo şeş heft heywan e û felen jî min nizanîbû. Yanî ev hinekî zehmet in û hê ez negiheme mala xwe jî ha. Yanî hê çar kîlo mala min mabû, çar kîlometre mabû, got min malê wê de erqele ji min re çêkir. Tişt ne wilo hene yanî. Ah. Ka esar çawa ne mesela bixwazin karkekê bikirin, heywanekê bikirin. Xwedê vê karkên hat bikirê dora 300 hezarî. Karkek 300 hezarî. Ah ah ha. Ne kahrikin yanî. Ji her ka meztir in 300 hezar. 300 hezar. Ê ka te digot ser erzan bûye erzan nebûye. Ma karikek bi 300 hezarî. Ê wilo wilo. Ê berê sê nîva bû. Eywa. Sê nîva bû. Ê te baş e. Saeta te xweş. Wê ser çavê me. Gelek spas. Saeta we jî xweş ser çava. Sağ ol. Hecî seheta te xweş. Ê te xiştir. Çawa tu baş inşallah. Wey canê te sax bê. Ka te te li vir rûniştî ma te ti karî nakê? Ez delal im. Ha tu delal ê. Naam. Şixul te ne îro yan jî? Bi Xwedê şixul zeîf e. Yanî çima zeîf e emo? Zeîf e sewal giran e. Te hez kir? Sewal giran e. Berî em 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 xwedî dikin erzan e em ê herine sûkê go 4 milyona li cem me bû ez ê sedî sewal bênim. An 4 milyona te çend sewala bîne? Bi Xwedê berî berî 700î, hezarî, 1500, 1200 sewalê me. Lê anha sewal giha milyon, her yek milyon. Her mîhek yan jî çi? Mîyek, mîyek. Mîyek carna difiroşîne milyon. Eywa, yanî milyon kê 10 heywan pê tên. Milyon heywanekî tenê tê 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 bikirê. Yek heywan. Yek heywan û va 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 zilam rûniştîne hey. Te berê 10 heywan pê dikirîn. Erê wella. Ê vê ce ji ber wilo sewalê me em nikarin xwedê dikin. Ha yanî tu dibêjî xwedîkirin ji ber ku buha ne û Biha ye biha ye. Xwedîkirin vegeriyayî. A biha ye em ne em nema karin bikirin. Eywa. Ji ber wilo. Ê xelk nima xwedî dikin ji ber ku buhayî. Çi tesîra yê li mentîqê heyî? Tesîr teban tesîr iqtisadê xelkê ser wa sewalê wa tişkê evna. İqtisadê me goştê me sewal, rûnê me sewal, her tişkê me ji sewalê. Lê lekin ez ez em nikarin em em nikarin bikirin. Ne her yek perê wî heye. Hinek perê wa hene dikirin. Lê ya feqîr çilo dikirê? Ji ber wilo bihaye, sewal bihaye, bihaye. Ka li vir delaliyê di rojê çend heywana difiroşe? Bi Xwedê carna binî ne heywan û ne yek û ne tenê. Û carna na bi Xwedê deha, pazdeha, bîsta. Her serê heywanekê tu difiroşî tu çi qeç distîne? Hezarî. Eywa. Hezar. Ê baş e. A. Delaliya me baş e. Ma ma berê ji bo hezar distand yan we jî buha kiriye? We jî buha kiriye? A. We çi qeç distand berê? Berî 500 wereqe. A we jî buha kiriye. A. Vêce. Hûn ji kê distînin? Hûn ji ê ku dikirin distînin yan jî ji xwediyê? Êya dikirê. Êya dikirê. Yanî xwediyê sewal hûn jê nastînin? Xwediyê sewal em ti tişkî na jê re nabin. Eywa. A. De baş e. A. Saeta te xweş. Ê te xweştir. Gelek spas. Ser çavê. Ser çavê. Saeta te xweş. Ahla û sahla ser çava. Em dixwazin serî de kar û xebatê te li vê bazarê nas bikin. Tu li vê de çi karî dike? Ez tacir im û ez reîsê lijna silhê me li sûka Qamişlo. Ser çava. Em dixwazin ji te nas bikin rewşa sewaldariyê li herêma me, mentiqa me bi çi rengî ye? Ew ku şerê Tirkî çêbû alemek gelekî pezê xwe firot û nema kirî. Ez yek jê gundê min li ser hidûd bû. 200 300 pezê me hebû, berxê me hebû. Ew teqîn çêbû min raşt pezê xwe min gişî firot. Te nas kim û ez nizanim bê kîjan deqê Cardî çêbim raşt pezê xwe min firot. Gelek ev gundê me rî ber hidûd ji ber vî xwedî nakin û bi şekil am jî wela buha bûyî. Yanî wekî din ji mentiqê ku dûrî hidûd mesela ewamilê ku xwedîkirina wan bikin baş heye yanî ceh mitwefirê ka heye ceh mitwefirê ka mitwefirê bes ew buha bûyî. Berê me miyek dikirî bi 150 hezarî bi 200 hezarî bi 300 hezarî ana te re mîkê bazar dike dibê 600 hezar 700 hezar 800 hezar alem feqîr e nema xwedî dike. Kes nima xwedî dikin çi bandora wê li mentiqê heye mesela? Tesîra yê gelekî li mentiqê heye ev serwak heywanî ye, serwak yanî em heyata me li vê dekê ser zîraetê û ser heywan heye. Yanî serwak heywanî û gelek ticarê me jê hebûn tehrîb derdiket. Û me çiqa rapor me danîn û me bang kir û peza mê memnû e û memnû e bi Xwedê kesî guh li me nekir. Heywan ana derdikeve ji dervî mantiqê me derdikeve ji derve. Derdikeve. Resmî yanî biryar pê heyî derdikeve. Resmî a hidûdê me vekirî û resmî kaxet pê derdikeve. Ev jî bandorê li mentiqa me nake bûyî Ê sebeba nêr ê nêr ti derbê tehdê li li sûkê nake. A ku tehde dikir a mê bû. A mê berî par û pêrar û gelek derdiket, gelek derdiket, gelek derdiket. Lê a nêr, ya ê nêr yanî alem giş bo şerjêkirinê yî û derdikeve ji derve ti tesîra wê tune yî. Mis goşt jî buha bûyî li mentiqê. Yek kes nima kare kîlo goşt bikire. Goşt buha bûyî tu bê her tişt buha bûyî. Her tişt îro ro di welatê me de buha bûyî bi sebeba vî dolarî. Erê yanî ana ev sewalaya derneketa wê wê goşt erzan neba mesela. Xwedê yanî ne ne ew erzanbûna alem sebeb belkî sed 200 wereqe jê daketa 500 wereqe jê daketa ne ew erzanbûna ku alem dibêje kîlo cardî veger 2000 a 3000 a mistehîl e. Îro alem tu dirik kîjan dikanî û kîjan tacirî ewel şî bi dolar tiştan dibê ka dolar bi çi qeşî dijnivir û wî firaqî difiroşin te li ser vî dolarî. Ne mişkile heywan li mentîqa me tê xwedîkirin yanî. Heywan mentiqa me tê ew jî ew jî ew jî muklif ew jî muklif ew jî dolarê xwe dihesibîn. Dibê sibê ez ê herim ez ê çi bikirim bi dolar e ew jî miya xwe bi dolar dihesibîn. Ew jî berxê xwe bi dolar dihesibîn. Gava ku ne ji dolar ba ew jî wê her çi bikirê ser dolar ew jî wê her beradakê bikir teyê beradê got teqse ser dolar wê ew jî miya xwe bibê wela ne ser dolar be ez nafiroşim. Ev jî bandorek li xelkê feqîr dike. Ev jî tadê dike. Ev mesela dolar, dolar giya 3500 î li vê dekê, aneka 2260 wereqî, 70 wereqî li vê dekê li sûka Mewlûyê. De baş e, saeta te xweş. Ya elo sala ser çava. Ya elo. Emo saeta te xweş. Ser serê, ser çavê, baştir selamet, gelkî bi xêr. Min rûniştî ti karî nakir vê de. Xwedê em têne wan sê sebra min li mal nayê. Îtîbar karê me ye weke dewameke çilo yekî muwezif bê em ji çûçkeya xwe ve di vê sûkê de ne em tên sebra me nayê em tên wan sê vegerin. Yanî ew sebra we nema ma tê divê hûn li sûkê. Erê bi Xwedê wilo weke mudawim bê û mudawim kî bê kar. Yanî çima çima tu bê kar mayî mesela? Ê heywan nîne. Heywan li sûkê tune yî? Na. Te xwedî dikirin heywan? Xwedê min xwedî dikirin. Min li xanê xwe de jî xwedî dikirin û min da şirîka jî bi nêvî min ji wa re Baş e, tu hîn xwedî dikî yan jî te Na. Çima sebeb? Yanî gelek wek te hene em dibînin nima heywana xwedî dikin. Ê xisar. Çilo xisar? Kanî me. Ê xisar e bi îtîbar perê Sûrî bi kesî re nemane. Îro perek neten malê hebin tê ji xwe xê dolar û deynê bin serê xwe malê. Eywa. Ê camêrekî feqîr hat got yaxî wa xana me heye û ez betal im û perê min nînin ka ji min re 200 berxî berdî. Tamam. 200 berx min ra ji sê defter dolar min çû dolar bi 1500 weraqî hûr kir. 45 melyon min danê de me heywan jêr kirî piştî sê çar heyve hat gola em sê melyona rebihîna. Nêvî jê re nêvî ji min re ye. Ê melyon nîvê min da me û ew 45 melyon jî dane me ez çûm de her sê defterê xwe dolar bikirim gûyî du defter pê tê. Ev ez xisirî êm dev jî karî berda. Yanî ev sebeba sereke ye ku hûn nima heywana xwedî dikin. Nima xwedî dikin. Baş e ji xeyrî ku Tacir heywana xwedî bike te dî li malê jî li gunda xelkê heywan xwedî dikirin. Belê. Ê deh xwedî dikirin, ê 15 xwedî Ew jî kêm bûa. Ew ez dixwazim eweya nas bikim yanî ew çima kêm bûye? Ew kêm bûa bi îtîbar ji du sala û pê de dor sê salan li pey hev xisarê mezin çêbûn. Xisarê mezin çêbûn ê sed berx xwedî dikirin me heqê 25 berxa pê re. Ê 20 golik xwedî dikirin me heqê sê golika pê re. Dayî'în tê de. Pere bê qîmet bû. Kîloya cew wê çaxê bi 225 wereqa bû. Wê çaxê dolar 500 wereqî bû, kîloya ceb 225 wereqa bû. Û sûk jî kê nazil bû, gelkî es'ar nebûn. Feqîra dayî'în yan rasmaliya giş çû. Ê dev jî karî berda. Ev ev ku xelk nima xwedî dikin çi bandora wê çi tesîra yê li mintîqa me heyî meselen ji buhabûna şîr, ji buhabûna penêr, ji buhabûna goşt. Teb'an wê goştê me kêm bê û wê şîr jî kêm bê. Ji ber ehlê gunda ew exlebêya mih xwedî dikirin ya çêlek xwedî dikirin. Te dî sibeha got tu dihatî beled tilqayî seyarat bû tiştê şîr û mast tayîne beled. Ana tune. Hene dev jî karî berdan û sebeb ke dî jî heye valo nexweşî heywan gelek çêbûne û derman jî tune ne. Yanî tu çê derzî ke halo ye ke beyt ra tê kirê bi 8000 e, sed santîn tê de ye tê li deh heywana xê bi 7000 e. Kes nema nema zabitê bi xelkê re. Ev jî tesîra xwe heye. A derman heye. Nexweşî pir in. Vî cewê germ de nexweşî jî pir in. Hûn hûn çi îqtîrah dikin yanî heta ku dîsa manatiqê me vegerin heywana xwedî bikin yanî? Ji ber ku mentiqa me li ser zîraetê û heywana ye, îqtîsadê wê sereke. Êva heywan em dibînin kêm bûye. Di nav gerra xwe de jî me nas kir heywan kêm bûye. Yanî win bîma nû berê xwedî dikir. Win çi pêşniyarê we hene, çi îqtîrahatê we hene ji bo ku dîsa li alem bişecee heywana xwedî bike. Yanî ji xwe helek jê heye ne di sê heta hikûmeta me de ye jî ya Rojava ne di sê wê de ye. Bi îtîbar ser dolar e. Ez nema heyvên ji kesî re xwedî dikim. Bi îtîbar heye dolar sibe min rabin gûyî bi 3000 e ya bi 4000 e ev yek. Û ya dua ev herekatê pez got bineqilênê em ne li hidûda ne. Îro Qamişlo dûrî hidûdê Iraqê ji vir ve bi 80 kîlometrî ye, ji vir ve bi 120 kîlometre ye. Ti heywanekî ji vê xanê bineqilênê vê xanê gumrikek bê, asayîşek bê bibîne heye vî heywanî bigire bê tehrîbe kur. Yaxî min ji vê xanê zê derxime vê xanê. Te vêm kir ji me. Ehlê gund a ehlê gundan nikarin heywanê xwe bêrin. Ana wextê tên berê wa li belede belkî deynek newa. Teyib te duh mihê xwe ya bizinke xwe te aniye û te nehate firotin te re ne tê vegerînê malê. Got te vegerande malê dibê berê te li tehrîbê ye. Yaxî min ji gund aniye ez bifiroşim û nehate firotin. Ev jî eaqeke dev jî karî berdan û ya siya heywan jî biha bûye, gelekî biha bûye. Xem nake dewra dolar lê heye biha bûye welakin dewreke zêde jî gumrik li maberê gelek e. Berx ji vir heta dikeve Kurdistanê de 27 dolar lê çin. Tev li kiriyê seyara û gumrikan me û gumrikan re xêdî 27 dolar ev 7000 werqe. Ev dibêj kevê ser rasmalê vê mehê de ji kîsî rebît û ji kîsî şer re çê. Ev jî kê eaqeke li pêşa eno heywan biha bû. Vê bihabûna zêde gelek rasmalê sed mihî bi war nîne bikirî ya 50 mihî bi war nîne rasmal nîne. Ji ber li heywan kêm. Saeta te xweş. Ser serê min. Gelek spas. Ser çavê min. Belê bînerê bernameya Dorbîn di nava girra xwe de li gorî ku me ji xelkê nas kir, sedemek ji sedemên ku hiştiye xwedîkirina sewalan kêm be, buhabûna nirxê derman û nexweşiyên ku li sewalan derdikevin. Lewma me dixwest em textorekî jî bibînin, karê wî muxtes bi heywanan, bi sewal e. Li vir jî em bûne mêvanê Doktor Ehmed Şêxê. Ehmed Şêxo. Şêxo, saeta te xweş. Sax be, Xwedê ji we razî be, bi xêrê hatin. Sax be. Li vir îyada te di nava sewalan de ye. Belê. Tu bêtir mutala e li ser rewşa sewaldariyê bi şekil am. Belê. Xelk nima heywana xwedî dikin, kêm bûye xwedîkirina heywan. Sedemek vegerandin buhabûna nirxê derman û nexweşiyên ku li herêmê derketine. Yanî çi bandora vê yekê li ser xwedîkirina sewal dike? Bi li adê li havînê de nexweşî pir dibin. Belê. Xasten nav pez de û di nav dewara de. Bes îsal gilkî xuya ye veyrûsek hatiye, nexweşîk pir zehmet hatiye nav xasten golka û çêleka. Ana bi li adê ê pez Nexweşiyê wî nî marûf di havînî de em jê re dibên bestirêla. Bestirêla ev nexweşîk cersûmî yanî îlaca wê heye. Peyda dibe dermanê wî? Dermanê wî na peyda dibe û îlac dibe yanî bilmî ye belkî tisîn, 95 rehet dibin di cir'akê de yanî derman de. Bes wekî di ana nexweşîk derketî nav golka û nav çêleka avaya gelkî pîs e. Îca di di vê wextî de jî dihatî nexweşîk hatiye navê wî na humme zaîle. Humme zaîle îca derna jê ewardê wê hene. Pîs dibe bi çêleka re. Yanî ev nexweşî berê li herêma me tune bû nû Heye, derketî? heye. Berî her sê çar sala carkê tê. Ana pir dibû, îsal Ana pir bûye. îsal xuyayî pir bûye û îca bi pê re îltîhabatin qesebat hene di nav golika de. Xastin ana golik rîa em vedikin ez mesûlê meslexê min jî. Em rîa tên gelek ji me re tên rîa wêna dibe teleyuf. Yanî teleyuf nema ebeden tenefus nema dimîne. Yanî ew ew sewalê ku bi vê nexweşiyê bikeve dimire. Ew sewalê ku bi vê nexweşiyê bikeve yanî ez karim ji te re bêjim 75 ila 90 bilmiyê dimirin. Dimire. Ev çi tesîra wê li sûkê dike, li mentîqa me dike meselen, li tacir dike, li xwediyê ku xwedî dike dike. Yanî ana wê do pêr ez bi çend kar rûniştim ana ditirsin. Dibêm nema di havînî di xwedî dikin. Heywana nema xwedî dikin. Yanî dibêjin em nema heywana di havînî di xwedî dikin. Ji ber vê germ jî heye û ev veyrûsa ku hatî jî xuyayî dineşite di germê de dineşite. Ser mesela bihabûna derman jî bihabûna derman ne ku derman bihayî dolar bihayî derman biha dibe pêr. Yanî derman ew ew e. Yanî dermanê me ji dervî Sûrî tê Dermanê me hemî Sûrî tê. Ê Sûrî tê gerek erzan bî yanî ne gorî Mişkila me şirîkatê me Bûne bi dolar e, nema bi wardof. Yani ane tu here ê beşerî tu biqarînî bê beşerî jî ê beşerî jî biha bûne. Bes ê me ev pênc şeş sal yanî şirkatê me nî beytarî qurpandine dolar. Dermanekî ku peyda nebe. Hey yanî ji bo sewalan. Xwedê elel-exleb dermanê me hemî peyde dibin. Yanî hûn zehmetiyan nakişînin Na, peydekirina heya wê. niha me ti zehmetî wekê beşerî me nekişandin. Dermanê me hemî mitwefer in. Baş e. Gelek spas. Sax be, serçava, elewsare, sersirê, sersirê. Saeta te xweş. Çava Çawa yê tu baş î? Elhamdulillah sax. Tu hatî sûkê? Xwedê berî her tiştî spasiya we dikin ji bo qenala we. Gelek spas. Xwedê em hatin sûkê em faciîn bira. Ez dixwazim nas bikim destpêkê tu hatibû sûkê çi? Xwedê ez hatim sûkê ku em ji xwe re heywankî bikirin ji bo dehiyê çêlek. Eywa. Xwedê em faciîn. Ha, te çêlek nekirî? Çêlek me nekirî. Walla bira got 2 milyon û bi jor de. Ê 2 milyon bi jor de bi Xwedê ez vê xanî bifiroşim. Eywa. Rizqê feqîra qut bû. Xwedê em hatin sûka miya mîk jî destê xwe diyê 600 650. Ha, tu difikirî ji mîya jî dakeve? Xwedê na na me got hema tişkî meqûl yanî em nehatinê em bi bera yekî feqîr jî parîk xweş bixwê. Ma me her tiştekî heywankî nexweş bikirin bidin alemê nabê xêr. Dibê et-teyîbatû lillah. Tişkî paqij ji bo xêrê û got bi xêr û silamet em bidin feqîra. Sax bî. Ê wallah wextê qeweta me ro negihîjê em faciîn rastî. Em hatin em faciîn va sera û bî'tin ne û destê xwe dê heywanekî jî nafiroşin ille sera ew dixwazin. Û bi Xwedê em jî kam binerin wek mesela dibê em vê carê çê nebû carek dî nesîb çê bê me bikirin nesîb çê nebû em mecbûr in em bisekinin. Qeweta te nagê 650 Wallah qeweta me na na qeweta me bigê çilo yanî meselen me tiştek xistibû dilê xwe me got heya milyon nîvekê jî heywanekî me bikirin bidin. Ê bes bi Xwedê me dî yanî wek mesela dibê zêdî qeweta me yê û esarnî felen ne meqûl ne cihê xwe de. Te fêm dikê bera ew jî nefiroşin vana xweşî çêbûyî Xwedê Teala bistirînî hema em ji war dibê bifiroşin rehmê bikin irhemu men fil erd yerhemukum men fis sema wextê rehma min li hev hebe eh. Ev cara yekemîn tê dahiyê xêrê bide? Na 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 teqrîben her eyd em tên camêrê wek te re em nabê ê min jî xelk me tembeyî dikin ev kesê derve sîqeta we bi me tê. Yanî axir car te da kengî bû? Axir car eyda dîn me da eh. Te sewal kirî bi çi qêsî? Xwedê wê çaxê me kirîn 110 bû me berx dikirîn rastî ê ku sal derbas kirin 110, 115, 120 meqûl bû. Ew berxê par te bi 110 kirî. Te îsal bazar kir yan? Îsal me bazar kir teqrîben 300 û bi jor de. Sê daf hatî serî berxê. Sê daf 300, 400 te fêm kir sê çar daf hatî ser ne yek tenê jî. Walla alem faciîn û Xwedê Teala bistirîne ji lo mestir nebe. Saeta te xweş. Sax bin spasiya we dikin. Saeta we jî xweş. Sax bin qurban. Saeta te xweş. Çawa yî? Tu baş î? Ez dibînim goşt li ba te kêm e. Xwedê kêm ji bihabûnê xwe. Ji bihabûnê? Erê. Yanî ev Ev goştê serî ye. Yê serî ye. Ha. Yanî te laşekî sax danexistiye? Na na. Nika nema karin daxin ji bihabûnê û hereke kêm bûyî sûkê. Yanî firotin tune li ba we? Firotin kêm e, gelkî kêm e. Yanî Ne wek berê. Berê û niha yanî. Mesela berê te çi qês difirot te niha îro çi qês? Berê me ji xwe re yanî 30 kîlo 40 kîlo rojê difirot. Yani roja me nefirotba 15 kîlo bûn 20 kîlo bûn. Îro çend kîlo difiroşî mesela roja îro de? Nema 4-5 kîlo ne û goştê serî û hinek kezebe hinek bezim ji xwe re difiroşin awlê. Hereket sûkê te tevî nemayî. Nakir xelk nakir goşt? Ne nikarin odayê alemê taban e. Goşt bi deh 12 hezaray. Kîlo bi 12 hezar. Mêvanek te were tu nikare tê kîlokî bibit. Têra çi bike? Ev heywanê ku hûn tînin jî goştê wê sahî ye yanî hûn heywanê sax tînin. Heywan hene diçê meslexê û mextûm û wesil û hemû nîzamî yanî. Yanî em em li sûka sewala bûn jî. Tişkî tehrîb tune yanî. Gotin qesab ne ne heywana nexweş bi. Na na heyana heywana nexweş jî hey qesab dikirin û ê sax jî dikirin. Hinek hene goşt didim deh hezar û hinek hene ana bi çardayî pazdayî ew ê goştê Sax e belê wilo ye. Û gelek alem berê xwe dane ferrûc. Ferrûc? Eh ji ber ku ev bihayî. Goşt nema dof. Nema dof, nema bi kesîr dof. Eh divê em ji xwe re ferrûckê bibin têra kilet hegişî dike. Ê çêtir ye. Yanî ev bihabûn bandor li ser şixulê we jî kiriye? Bihabûn jî û hidûd jî nayê girtin ji derve. Hidûd vekiriye, berx derdikevin. Berx derdikevin, golik derdikevin, çêlek derdikevin, ticar hene. Ser serê min heval, ser çavê min, ser serê. Hele heval. Siheta te xweş. Serê baba. Tu çi karî dikî? Tu kezebê hûr dikî? Erê wallah ji bûna hûr dikin, tu fêm kir, ji bûnê got tên paqij dikin em didin wan. Siheta te xweş. Serê baba. Firotin çawa ye? Wallah firotinê heval kêm e. Xelk xelk nakir yani. Wallah nakir ya heval. Erê wallah. Û ser bihabûnê te fêm kir goş bihaye. Yani riziq her tişt bihaye. Te fêm kir. Yani anka beriya deh deqe te fêm kir. Yani zilamekî xitiyar hat alo kîlek ez û birê xwe va virin yani het me raşte goş me wilo daye te belaş. Hat dêjê etînî xemsmiyê 500 lira lehmê. Me goya hemû hecî kîlo lehmê bi 12 13 elf. Yani bi 500 ما في goya hemû bes etînî 500 lehmê ma aklu bes eşimû. Rabû me raşte goka a goka 500 werqî goş bide min hema ez bihênkim. Ê rabû gunê me pê heta ez û birê xwe li virin te fêm kir. Me got min çawa kim raşt goş me ji ba xwe me daye de me goya xiştewlo. Het me pere jî jê nestan. Me got yaxî xwediye bi te re wê. Û ya riziq pê zanê heval riziq bihaye. Û şixul yanî bi şekil am kêm bûye. Saeta te xweş. Weş ser serê me heval. Gelek spas. Sax bê. Emo saeta te xweş. Ehla wesehla ser çava. Te hatî ji xwe re goşt bikire. Xwedê ala esas em hatine goşt bikirin. Çima ala esas yanî çima te nakire? Wallah mişkile biha ye û xela ye û yanî mo nemeka hiçkî bikir bi rastî. Ka te hatî çi bikire? Wallah me got em ê kezebê ji xwe bikirin. Te kirî ya te hîn? Na bi xwedê hewa ye. Me hinek kiriye şixulê 10000 3000. Ka ka bi xêra xwe yî goştî bidin. Ha ev. Te ev kirî? Ev heqî 3000 e ne? Te ev ya te bi 3000 kirî. Ev 3000 e ma ne cerîme te ev. Wê besî wê besî bira vîna te bin? Wallah ne bes ev em tişkî dî jî kiriye. Ez ê li nav bixwim û lê çûm. Te her çi qeysî goşt dikire? Xwedê her çeş mah heft mah na. Te zû dinekirî? Erê wallah. Yanî sebeb bilindbûn e. Sebeb xelaye bihabûn e wallah. Erê wallah ev muşkila me ye. Tu çi karî dikî? Ez dixwazim dexlê mala te nas bikim. Te me hê çi qeysî derdixim mesela? Xwedê ez mihê ez mozif im halê na. Eywa. Ha. Yanî yê mer neafirê bi rastî. Mere neafirê. Rast e. Erê wallah. Kîlwa goşt çi te bazar nekirî? Na wallah bes me hatiyem soda bê pênc û nîv a. Kîlwa soda pênc û nîv. Ha pênc û nîv a. Min bi 3000 e min ev piçke. Ha. Ê de baş e. Wê ser çavê me ye. Spasiya we dikim. Emo çawa tu baş Wey ser serê min. Sağ be. Emo mijarê me li ser buhabûna nirxê goşt e. Ez dixwazim wê yekê ji te pirsim. Te ji kengî di goşt nekirî? Hew goşte nê ya ferrûjî. Ferrûjî. Yanî tu dibê min kengî goşt nexwarî? Wela goşt di xewnê de tenê em dibînin. Hew ferrûjî di xewnê de. Goştî di xewnê de. Yana goşt me nedîtî. Çima em qeweta te tiney tu bikire? Ne no qewet ney. Em dirin de em dibê kîlo çî dibê 14 hezar 15 hezar ê Allah wekîl em dibê bera em bacana û xiyara bixwin bê vî goştî. Kîlo 12 hezar e têra te 14 hezar em heft hebin. Eywa yani du kîloa bibe 28 hezar. 28 hezar ma hindik vî zemanê. Ma tê bê ez ê gazê bînim, tê bê ez ê nan bînim, tê bê ez ê ferrûca bînim. Ê walla qidûm nema şoxilê yek. Ê ew ê tu goşt nexwe ji xwe qidûm te namîne. Walla walla qidûm tew nema şoxilê. 14 hezar, ferrûc 3000. Îja xew nêdi. Berê em razên em goşt fikirê tê xew name. Em xew nêdi dixwin. Saeta te xweş. Wey ser serê me. Emo tu çawa tu baş e? Wey sağ elhamdülillah. Te li ber mehela goşt e, tu bi nêtê tu goşt bikirî ya na? Ê bi Xwedê wek dibê gava gotine bi zehmet e. Bihayî nayê kirî. Eywa yanî tu nehatî bikire? Na wele nikarim bikirim. Xedreta te nagê yan jî buhayî çawa ye? Bihayî qeweta me nagê. Bi çî kîlo teqrîben? Dibê duwazdayî. Eywa te zûd nekirî? Bi Xwedê îro belkî mehek çêbû. Mehek çêbû ne? Wekî din jî qeweta te dike ferûca yan jî? Bi Xwedê ferûc jî wek dibêje ew jî bûne agir. Ew jî bihane welleh nayê kirî. Ferûc ket her bîn ew du kîlo şixulê heft hezarayî. Yanî tu wek ez te fêm dikim ew xwarinê giran. Seropî û nig û hûr wan. Ew ji nema tên kirîn. Ew ji dest we çûn û nema Erê walla erê walla zehmet e. Ew te dî berê ev xwarê erê xweş ev bûn. Erê rast berê walla. Ev jî buha bûne. Erê walla buha bûn. Nigek bûyî bi 3000 îca ji hesab ji te. Rast. Mentiqa me heywan nê tê xwedî kirin. Cihê me heye, kaya me heye. Rast heye bes gerek gerek jî buha erzan. Erzan bû erzan nakin. Ew buha bûyî nan buha bûyî. 12 nan bi hezar weqî ne kufir ji xwedî. Yekî tune bi zehmet e. Gerek erzanî hebe, gerek wek dibê mûsim li cem heye, genim li cem heye. Heywan li ba me ne. Û heywan li vir in. Erê reşir bijî. Te baş em saeta te. Wey ahlan wey ser çava yalo sala. Belê bînerê bernameya Dorbîn li vir em gera xwe di nava xelkê de bi dawî dikin. Rastî gelek zehmetî hene, gelek astengî hene. Hem em li bazara sewaldariyê bûn, kirîn û firotin jî dikare bêje hema heman sekinî ye. Em li sûka qesaba li nav kirîna goşt jî xelk nima dikarin kîlo goşt bibin nav zarokê xwe de. Em berê xwe din aliyên têkeldar bê ka çi bersivê wan ji pirsê mer hene, çi projeyê wan nû hene da ku destekê bidin xwedîkirina sewalan û geşkirina sewaldariyê li herêma me. Bi me re bin. Belê bînerê bernameya Durbîn piştî ku me gerra xwe di nava xelkê de bi dawî kir, me li nerînên wan, li astengî û zehmetiyê wan guhdar kirin, ew pirsê ku di serê wan digeriyan, me berê xwe da aliyên têkeldar, li vir em bûne mêvanê Rêveberiya Sewaldariyê li Kantona Qamişlê. Bûne mêvanê birêz Mihemed Tahir Şêxmûs. Birêz Mihemed serî de saeta te xweş. Saeta xweştir ser sera ser çava hûn hatine. Gelek spas. Birêz Mihemed em di nava xelkê de digeriyan him li bazara sewaldariyê him jî li bazara goşt bi rastî tu bêjî cematek heye di hundirê bazara goşt jî him jî di a sewaldariyê de. Ji xwe a sewaldariyê hejmara heywanan kêm bû, firotin û kirîn kêm bû. Sedema vê yekê çi ye? Yek jê dolar di wextekê de giya 3500 wereqî. Alemê sewal kirîn bi serek hat muqarene kirin bi wereqa Sûrî buhar ser wan hatî ew heywana ya. Ji ber vê yekê ew aneka nema karin heywanê xwe daxînin ji ber dor 1200 wereqî 250 wereqî ji dolar hatî daketin ji ber wilo nema dadixînin sûkê li cem xwe dihêlin. Sedema wê jî ku ceh erzan e. Ceh jî dernakeve ku deh ceh derketa buha bana wê navê çi esar daketana. Û em doz dikin jî ji rêveberiyê ji ku ceh derxînin ji dervî şîma şerqî Sûriye. Ji bo ku hinkî navê çi milet karibin goşt bixwin îca. Rast e ez bi te re goşt buha yî, gelkî jî buha yî. Sedema wê ewil dolar e û ya di dua ji ber ku buhabûn kirînin nafiroşin. Heta ê ku erzan jî difiro dikirin jî dîsa sera goşt buha yî. Temwîn gerek li ser bisekine, sera goşt tesbît bikin. Belê. Birêz Mihemed, Herêma Cezîrê ji xwe du miqawematê yê sereke hene ku xelk pê jî debara xwe ya jiyanê dikin. Yek jê çandinî ye, zîraet e, yan di jî sewaldarî ye, xwedîkirina heywana ye. Xwedîkirin di van her du salê dawî de kêm bûye. Yanî hejmara heywana li herêma me kêm bûye. Sedema vê yekê çi ye birêz Mihemed? Sedema vê yekê yek jê ku Taban şerê ku li Sûriya çêbû û li menatiqê me jî tesîr bû. Gelekî milet ji gunda derketin. Ew sedemek reîsî bû û ya di dua jî milet berê xwe da tîcaretê ji ber tîcaret dî ku bêtir fêda wan tê heye. Rabûn qulipandin ew pezê xwe jî serê wan buha bûn heywanê wan. Qulipandin kirin pere û ji xwe kirin navê çî kirin tîcaretê ev jî sedemek reîsî bû. A di tehrîb carî ye heta ku tehrîb vekirî bi û riya tehrîbê neyê girtin wê sewal buha bi. Ji xwe ez ez vedigerim ser vê pirsê em yek bi yek dest pê bikin. Serjimarî li ba we heye birêz Mihemed? Serjimarî a 2018 nozda li ba me heye. Meselen em bixwazin nas bikin 2018 çend mih li ba me hebûn? Sinfê exnama bi giştî. Exnama li cem me milyon 900. 95425 bû. Ev 2018. 2018 19. Ev ev Eqlîmê Cezîrê bi giştî. Eqlîmê Cezîrê bi giştî heval. Hejmara çêleka em nas bikin. 32065 bû. Yanî ana ev hejmar vegeriyayî. Gelek gelekî jî vegeriyayî heval. Yanî ana ez karim ji te bêjim vegeriyayî heya nêvî. Ji ber navê çi wextê gava ku mîl vê dekê heqê 150 hezar û 200 hezar û 300 hezar bû, li başûr maalesef heqê wê dolar difrot. Dolar difrot vê dekê navê çi heqê wê milyonek dikir. Û ev jî tehrîb maşî netîceya tehrîbê. Em bên li ser ev mesela tehrîbê. We di bîstê heyva yekê 2020 biryar derxistibû ino heywan hew derkeve ji dervî herêmên rêveberiya xweser. Li gorî me ku dît bazirgan dibêjin hîn derî vekiriye, heywan derdikeve. Ev jî serdema sereke ye ku goşt buha bûye, heywan li vir buha bûye. Yanî ti biryarek asê tune yî derî bigire. Heval Ji xwe tehrîb jî got heye ev jî bandorê dike. Heval biryar derket Şîmal Şerqê Sûriye qedexekirina derxistina sewala li aliyê Başûrê Kurdistanê. Belê. Du meha, du meh û sê meha jî ma ew biryaraya. Gumrikê ji cem xwe dibêje me muwafeqa şefê hîstendiyê ji Rêveberiya Şîmal Şerqî Sûriye û derdixîne tev ku em ne bi vê derxistinê re ne. Çi bandora vê derxistinê li herêmê me dike? Ne me got, me got navî jî ji ber sewal li wê dekê buha ne li wê dekê buha tê firotin. Bandor çi li vir dike? Li vê dekê buha dibe, buha dibe, goşt jî buha Talebe bêtir ser çêdibe. Goşt buha dibe. Pez nema tê kirîn. Alem nema karin bikirin. Çima? Taleba ji derve heye, wê derxîn ji derve. Wê derxîn ji derve ji wan re fêdetir e. Em dibêjin yan navê çî bela qedexe bibe, berxê nêr û golik qedexe bibin ya gumrika wê zêde bibe. Gumrik zêde bû wê tewazin têkevin de qeba vir û wê dekê de. Wê çaxê ê tacir mecbûr e ku li vê dekê bifiroşe. Çima gava ku di wê dekê pereyî bideyne. Mumkin ê tacirê Iraqî ê başûr pereyî bixwe. Li vê dekê nare. Ê ne gumruk zêde dibe û ne sekiniyê ne jî. Çi li ba we heye ku hûn rê li ber vê yekê bigirin? Ana ji we tê xwestin. Yanî ana bûye xewn ji xelkê me yê vir re ku kîlo goşt bixwin. Yanî hûn çi li ba we heye hûn rê li ber vê yekê bigirin yanî. Alem doz dike dibê bera heywanê me bes derkeve. Ev ji we tê xwestin. Hûn rêveberiya sewaldariyên li vê de ne, gerek hûn tişkî ji vê xelkê re bikin. Heval em navê çî doz dikin ku rê bê girtin û ya gumrikê zêde bikin. Ev yek. A dua, me ev sala duayê ku em alîkariyê diqedimînin ji milet re. Em luqahata û dermana temîn dikin û em ji wan re mecanî lê dixînin. Ev jî em barekî ser milê wan radijênê. Û ceh jî erzan e, evaya dihêli ku tehekum bi serê bikin ê tacir. Em heta ji me bê em ê elef jî ji wan re temîn bikin înşallah. Te nas kir çawa? Bes divê ku navî çî sînor bê girtin. Sînor neyê girtin. Tu rêveberî û ê din rêveberî çima hûn bi kes nîqaş nakin, hûn bi hev rûnanê nagên biryarekê, ev sînor bê girtin êdî xelkê min vir birçî dibe. Hûn çima vê biryarê nastînin? Heval ev biryara hanê me di meha dua de hat stendin, tecawizek çêbûyî ji gumrikê dibêjî navê avaya me muwafeqa şefeyê ji meclisa tenfîzê stendiyê. Ji ber qerar bûyî merkezî kes li me venagere. Sînor vekiriye, heywan derdikevin. Derdikevin û tehrîb jî dirre. Gumrik dibêje em nikarin seytereyê ser weda bikin. Belê. Em bên li ser mesela dermana ji xwe xelk dibêjin tiştê ku ku rê li ber me digirî jî ku em sewala xwedî bikin nirxê derman jî buha ye. Hûn nikarin derman peyda bikin ji xelkê re hûn wan teşcî bikin li ser xwedîkirina sewalan yan jî çi projeyê we tune ne ku hûn sewaldariyê li herêma me geş bikin. Heval ev sala duayê ku em luqahata ji milet re temîn dikin. Luqahatê ê antrotoksînê me qotik jê re dibêjin. Ê cederî, par ê qulaîyê me ji wan re temîn kiribû. Ê mirîşka me temîn kiriye. Îsal me îdafe kiriye jî mualecat jî me ji wan re temîn kiriye. Û hevaya giş mecanî. Her yekî ku ana 50 serî pezî yê hebe gava ku here li eyadeyê terzî bike 50-60 hezar ser dikelife. Hevaya me mecanî jê re temîn kiriye. Ê mesela derman ew pirsgirêka mezin tune ye. Heger buha ye bi dolar tê û pirê dermanê me ji başûr tê. Ji ber navê çî bêtir mewsûq ê başûr, em dibêjin bela ji wê dekê bê. Ê bi dolar tê ferqa serê a daketin û bilindbûna wereqa sûrî tesîr dike derman buhayî. Ev bes me temîn kirî ji wan re yanî me barek ji ser wan raştê yê. Ne. Birêz Mihemed Tahir di talî de wek rêveberiya xweser projeyê wan tune ne hûn heywana xwedî bikin, metacina vekin yanî ji xelkê re goşt peyda bikin bi erzanî. Ti projeyek wilo tune ye? Projeyek me aneka heye me rakiriye ji heyê re jî ku em medacinê me îtîhadekî ji xwe re çêkin, berdevkê xwe derxînin û em jî wek alîkariyê teban me rakiriye ji heyê re jî. Ino em mewadê elefî û çêçka û dermana û luqahata ji wan re temîn bikin bi si'rekî med'ûm. Teb'an navê çî ji xeynî wê jî mazota wan jî temîn bikin û fehma wan jî. Temîn bike evana giş bi sehrek med'ûm. Ev proje me dayî pêşiya xwe û em proje jî li ba me heye ku em navê çi berx beranê nêr ê ewaz em bidin milet jî ji bo ku navê çi em ewaz jî li vê dekê li mentiqeyê geş bikin. Gelek spas Mihemed Tahir Rêveberiya Sewaldariyê li Kantona Qamşliyê gelek spas ji bo bersiva te. Spas ji bo we jî û saeta we xweş û em spasiya we dikin gelekî. Belê bînayê bernameya Dûrbîn piştî ku me gera xwe di nava xelkê de bi dawî kir me berê xwe da aliyên têkildar ji xwe we bersiva aliyên têkildar jî dît di derbarî pirsê me de. Li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Bînerên bernameya Dûrbîn heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.